دەست پێکا کۆتچوو من بەحەزاتەش هەر کەسی لە دەکرد ئەس دچم کو دەرێ و منیاتە دەگوت وێ چاقی برین هینا نو بوو لێ دەم دەرباس بوو و من تەشبیه کرد ji carkê ve tu nehat bala min negulhê min bû ji xwe bipirs tu wenda bû ma ku tu nihal viribû çi hewce bû sal di navbera min û te kevin û ez tejbîr bikim çi hewce bû gelek caran te digot dûrbûna ji dayîkê mirin e ez jî weke te dihezirîm û min wek te dikir lê kî çû kî ma ki dayika xwe di nav deste de hişt ma ku tu nihal viribû çi hewce bû ez gotina xwe bi ser gotina te xim û tu li ber êrişî rexnê min bikevî çi hewce bû darên di hewşa te de hişk bûne ziwa bûne giriyên ziwa dikin di kîlên kûçûkan ji şaxê wan şbar kirin ma ku tu nihal viribû çi hewce bû tu tevlîniya wan li cîranan bikî ku av bidin ji xwe got dewl di bîrê de qediya bê û bi awirên barana bi sebeba te ji dara xeyîdî bê çi hewce bû ez gelek diêşim wexta çavê min deriyê te mala te kevê û girtiye herê deriyê mala te girtiye rojekê heye tu bê heya wek ku her deriyekê vekirî bimînî û tîna rojê li qorzika oda te kevî ji mişk û gumgumoka azad bikî bêhna te jî bê ma ku tu nihal viribû çi hewce bû xanîkê te serê xwe ji dilopa xwar bikî û di nava xanîka de bê xwedî û sêwî bimînî çi hewce bû